إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد، إنما الحقوق تؤخذ بالقوة. Weke îro berî 10 salan nûçeya şehîdbûna Şêx Meşûq hat ragihandin piştî 20 rojan ji revandinê. Şêx Mihemed Meşûq El Xiznewî kurê Şêx Ezzedînê Xiznewî li gundê Til Marûfiyê bi ser bajarê Qamişlo di 25 Kanûna yekê sala 1957 jî dayik bûye û li gundê xwe fêrî waneyên olî bû. Di sala 1978 ji peymangeha hawarçûna xwendekarên zanistên şer'î li Şamê derçû û ji ber ku ew ji xwendekarên pêşîn bû hat pejirandin li zanîngehên Erebistana Siûdiyê û li bajarê El Medîne El Munewwera sala 1984 bawernameya lêsans di şerîeta Îslamî de wergirt. Her wiha pileya master û doktora jî wergirt. Xiznewî karê xwe yê olî li Qamişlo û gelek navçeyên din yên Sûriyê pêk tanî û ew weke zanyarekî Îslamî navdewletî dihat naskirin. Meşûq endamê gelek encûmenên olî û rewşenbîrî bû. Mîna navenda vejandina Sinne ya lêkolînên Îslamî li Qamişlo, Encûmena Emîndarên Lêkolînên Îslamî li Şamê, endamê Komîta Sûrî ya Karê Îslamî Xristiyanî, her wiha endamê Komîta Mafên Mirovan ya Kurdî Maf. بجرة قلم عنصرك مخابرات البرنامج تقول خطر على امن الدولة نما كاري. Di serhildana Qamişlo ya sala 2004 ya ku di encam de 35 welatiyên Kurd li ser destê rejîma Esed şehîd bûn û bi hezaran hatin girtin û îşkencekirin, Şêx Meşûq weke serkirdeyekî olî Kurdî nêzîk civînên Kurdî û Sûrî û navdewletî di derbarê wê serhildanê de hat diyarkirin. Li Newroza heman salê de sala 2004 Meşûq derket qadên Newrozan û ji millet re axivî û bang li zanyarên olî kir ku piştgiriya milletên xwe bikin li dijî stemkariyê û ji bo bijîkirina mafên xwe. Û piştî wê Meşûq serdana ahengên berdana girtiyan ji zîndanên rejîmê kir û di wan ahengan de rexneyên tund li Beşar Esed û rejîma wî kir. Piştî derdora salekî ji serhildana Qamişlo di merasîmên salvegera yekem ya şehîdbûna ciwanê Kurd yê bi navê Ferhad Sebrî ku li ser destê rejîmê bi eşkenceyê jiyana xwe ji dest da, Şêx Meşûq di wan merasîman de beşdar bû û bi tundî û bi hêz got: Em îro rê nadin ku hûn şehîdên xwe ji bîr bikin û divê em mirinê bikin jiyan. Her wiha gotina xwe ya bi nav û deng hatî belavkirin got: Tu kes mafan diyarî nake, maf bi hêzê tên standin. Di dehê Gulana 2005 de li ser destê kes nenenas Şêx Meşûq hat revandin û ji ber girtina Meşûq xwepêşandanên şermezarkirinê û daxwaza diyarîkirina çarenivîsa wî li navçeyên Kurdî her wiha li zankoyan hatin lidarxistin û ji alî xwe ve rejîma Esed girtina Meşûq inkar dikir. Di yekê Hezîrana 2005 de nûçeya şehîdbûna Şêx Meşûq hat ragihandin û bi hezara welatiyên Rojavayê Kurdistanê pêşwaziya cenazeya Meşûq kirin û li goristana Qudûrbek li bajarê Qamişlo Meşûq bi xakê hat spartin û piştre bi dehên xwepêşandanan hatin lidarxistin û rejîma Esed di ber şehîdbûna Meşûq tometbar kirin. Û ji alî xwe ve rejîma Sûrî li ser televîzyona xwe ya fermî hevdîtin bi sê kesan re kirin û wan di wê hevdîtinê de kuştina Şêx Meşûq li xwe wergirtin. Lê tevgera siyasî ya Kurdî rejîma Esed bi kuştina Şêx Meşûq tometbar kirin. 10 sal li ser şehîdbûna Şêx Meşûq re derbas bûn û hin jî çawanî û aliyên ku ew kuştine nehatine destnîşankirin. Lê belê piştî Meşûq çend serkirdeyên din yên tevgera siyasî ya Kurdî hatin kuştin, mîna Nesredîn Birhik û Miş'el Temo. Gelo wê kengî bê naskirin kî serkirde û pêşeyên Kurdan dikuje? كان البعض بحاجة إلى أن يحتفل بالموت فأنا أحد الناس الذين هم ليسوا بحاجة إلى أن يحتفلوا بالموت إلا إذا تمكنا أن نحول الموت إلى حياة.